Pêşmergeyê Kurdistana Başûr di sînorê sê dewleta derbas kirin, çûn Kobanê û alîkarî kirin. Ji xwe ev ya hikûmeta Serok tê heye û hewbeşiya wî jî bi koma navdewletî re hebû wekû tîfaqek bû. Cara yekê ala Kurdistanê di sînora di sînora derbas dike û diçê parçak ji parçeyê Kurdistanê û berevaniyê di ber de dike. Çi şarekî ji şarê her çar parçeyê Kurdistanê xema cenabê Serok Barzanî ye ku biryara wî Berlemana Kurdistanê kom bû û 22 dehan 2014 biryar da Pêşmerge herne Kobanî. Rola pêşmergan li Kobanî roje rolekî sereke bû, çimku 90 ji sedî ji şarê Kobanî hatibû dagîrkirin bin destê terorîstê DAIŞ de. Bi alîkariya Pêşmergê Kurdistanê û her wiha bi hemahengiyê li gel Tahaluf Duwelî bajarê Kobanî hate rêzgarkirin û bû simbula berxwedanê. Berxwedaniya xelkê Kobanî, hêzên YPG li wê derê, dûvra çûna pêşmergan biryara Serok Berzanî û Berlemana Kurdistan bi rastî tişt cûdabûna her tiştê çêbûyî cûda bû. Erê hate rûxandin lê ez bizan hesebî ez tê digim ew zanebûna min ez dibêm belkî ev cara yekê ye hêzeke Kurdî bi biryarekê di dewleteke sisiyan de da rê û katê wextê gihîştine wê derê ew ew roleke bi rastî menewî hebû, roleke di roja yekê de li ser erdê hate guhertin.